Dem baş xwendekarên hêja û delal, bi hêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botamya Mihemed im, mamosteya branşê civak û jiyan. Ez refa duyemîn didim. Ji xwe waneya xwe yî dime bi dawî kir a vebûna ser vebûna dibistanê bû. Waneya me yê îro ser rûpela neh de ye, ji xwe pirtûk jî nav destê we de ye. Waneya me yê nû em binerin bê çi ye. Waneya me yê nû ser naskirina dibistanê ye. Xwe naskirina dibistanê ji xwe berê ku yanî tu nizanibi tu her tu cihekî tu nas neke tu nikare herê ji xwe dest bike dibê tu cihekî nas tu cî nas bike heta tu her wek em herin nexweşxaneyê tê pirsa nexweşxaneyê bike li kur dikeve meselen kêleka wî na dermanxeyê dermanxaneyê li kêleka wî dê gulîstanê yan goristanê Yanî ew cîhaya bi hawîrdorê xwe tê naskirin. Waneya me îro jî ser naskirina dibistanê em çilo dibistana xwe nas bikin. Ji xwe em ji we re vî şeklî diyar bikin ku hûn xweşik fêm bikin. Em bêjin mînak avaya bajar e. Bajar jî her bajar jî li gorî şaredariyê hatiye veqetandin. Her taxek dibistanek tê de û her di wê taxê de jî dermanxanak e, şaredarî ye, sazî ne. Ji bo ku çi wilo hatiye qetkirin, ji bo her taxek karê xwe bi hesanî derbas bike. Yanî wek meselan em bêjin Xwendekar ji vê derkê nikare here vî alî bajar here dibistanekê. Li vê derkê dibistana wî na nêzîkî wî yanî her taxek dibistanek tê de ye, sazîk tê de ye, nexweşxaneyek tê de ye. A hûlo karê xwe bi rêk û pêk û bi hesanî derbas dikin. Em derbasî wana xwe bibin. Wana me wek me got naskirina dibistanê ye. Em dibistana xwe wêneyê wê çêkir. Xwe me ev şêweyê dibistanê ji me ser da pêş wer çêkir ji bo ku nas bikin. Bê meriv çilo dibistana xwe nas bike. Mala me nêzîkî dibistanê ye. Mala me li vê de nêzîkî dibistanê ye. Wek me got mala me nêzî dibistanê ye. Mala me nêzî dibistanê ye. Li aliyê dibistana me li vê alî çi heye? Gulîstan heye. Gulîstan çi lê heye? Ew şînatî ye, dar in, rûniştina gav kursiyê ku meriv ser rûdinê bêhna xwe derdixe. Ev gulîstan, gulîstana taxê ye. Kesê ku di malê de aciz bî tê mesela hewaya xwe diguherîne. Zarokê taxê li hevdû li bêdekê civin ji xwe re dilîzin, bêhna xwe derdixin, li hevdû civin. Em ê bijin li aliyê dibistanê li aliyê wê de çi heye? Firoşgeh. Firoşgeh çi ye? Çi cî ye? Yanî ew cihê ku bazar lê ye. Pêwîstiyê te yê dibistanê hebe tê bikirê, pêwîstiyê we bi xwarinê hebe hûn ê bikirê. Ev cî ya firoşgeh li vir e. Ez ê çilo dibistanê nas bikim wek min got mala me li vê derkê ye nêzî dibistanê. Dibistana me li ku de yê li aliyê wê li vî alî Gulîstanê û li aliyê wê li vî alî firoşgeh e. Li pêşiya dibistana me çi heye? Li pêşiya dibistanê çi heye? Saziya Malbatê Şehîda ye. Ev Saziya Malbatê Şehîda ji bo çi ye? Ew kesê ku zarokê wa bûne qurban ji vî welatî re em rêzgirtinê ji wan keda wa xebatê wa re dikin, em bejna xwe li ber wa tewînin. Ev cîhaya ji bo malbatê wa ya di vê derkê de çi pêwîstî ji wa re pêwîst be yan karek be divê saziyê tê meşandin. Ev saziya ji bo li hatiye avakirin. Em vê derkê me navê dibistana xwe ji we re got, navê dibistana me Dibistana. Navê dibistana me a Ehmedê Xanê ye. Bi navê dibistana Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê kî ye? Ew kesê ku helbestvan bû û navdêr bû di nav Kurda de. Yanî ew kesaya. Gelkî navdêr bû. Kesê ku ji xwe navdêr bin, navê wan dibistanê xwe dikin, kesê ku şehîd ketibe canê xwe di ber vî welatî dabe em navê wan kesa jî li dibistanê xwe dikin. Li vê derkê em li kîjan kolanî ne? Ana me vaya giş hat diyarkirin ino dibistan çiqasî dûrî min e, nêzîkî mala min yan dûrî mala min e, li vê derkê pêşiya dibistana me çi heye, li kêlek wêna çi heye, Li vî alî çi heye? Me giş me giş diyar kir. Em ê bên bê navê kolana golê em çiye ji xwe navê kolanê kolana şehîd xebat e. Em bi vî awayî dibistana xwe nas dikin. Yanî me heme aliyê wêna me diyar kirin. Di hundirê dibistanê de di hundirê dibistanê çi heye? Di hundirê dibistanê çînatî heye. Darê cûr bi cûr hene. Ew darê cûr bi cûr kê çandine? Mamosteya xwendekara. Xwendekara çi xwendekara mamosteya ew darûşînet ji bo çi çandine? Ji bo golê bêhna xwe berdin, navberekê de bi bêhna xwe berdin yan go rewşa wayê derûnî ne baş bî yanî divê derê bêhna xwe berdin ji xwe bi şînatê jî bêhna mirov ji xwe tê berdan. Ji xwe ev çandina şînatiya çandina dara jî guhdan jêr divê. Yanî ew şagirdê dibistanê divê em timî li darê xwe guhdar bin, em av bidin, em ber wan xweş bikin. Wek zindiyekî em lê binerin. Yanî wek hevalekî, wek mirovekî em li vê şînatiyê û va dara binerin. Evaya jî me diyar kir ji we re. Li vê dekê cê lîstokê heye. Cihê lîstokê heye. Lîstok hin dikare goga nigalê dîzin, hin goga destalê dîzin. Ev lîstok çi ye? Di hundirê branşê me de em bêjin branşê me pênc wêne di rojê tê danîn. Pênc wêne gişt yanî bi giştî wane bê danîn ser ser me jî zehmet dibe, mixê me teng dibe, derûniya me nexweş dibe. Di wê di nav wa branşa de branşê Sporê heye, hunerê heye. Di wan hundirê wan branşan dikaribên bêhvedan jî heye. Yani bê bêhna xwe vedin bi lîstoka, bi nav şînatiya, bi her wekî dê bi gelek tiştan. Di vê wêneyê dijî, waneyê dijî em bi dawî dikin waneya xwe û bimîn kêf û xweşiyê de.